Îca were dest bi behsa vê meseleyê bike. Mudeyekî dirêj e, ez bi xwe di nava meseleyekê de dîrçûnê dikim, bizanim projeyek heye li Iraqê, ev projeye ketiye biwarê bicêkirina îdarî, rûtîniyatên îdarî dida derbas bin, gehiştiye qonaxekî ku mudeye bicêkirina wê derkeve. Di vê beynê de komeke mezin ya astengiyan li hemberî bicêynana vî projeyê hatiye kirin ku tenderek. Îca Di niha de li dîv çavkaniyên min yên zanyariyan ku mudeyekî dirêj e dîv çûna vî babetê em dikeyn, pirsgirêkên mezin ji aliyê hindek kesên ku di desthilatê de bilind in, mezin in, bo vî projeyê hatine dirustkirin û kemiye yan qebareyê budceya vî projeyê ji diziya sedê gelek mezintir e. Diba behsa diziya sedê bikem di pişt ez hindek zanyariyan li ser vê gendeliyê wiha bikem ku gendeliyeke îdarî ye di bicêkirina projeyekî de. Eva hûn dibînin diziya sedê jê re dibêjin. Sedsalê ha diziya sedsalê ye. Yanî yek ji mezintirîn wan diziya bû ku li Iraqê dirust bûyî. Qebareyê pareyê wê 2.5 milyar dolar bûn. Êca dest fikreyeke biçîk bide me we li ser mêjûya Iraqê piştî ketina rijêma Bees, rijêma ji navçûya 2023 bû niha, yanî 2003 bû 2024 ez ê behsa 2003 heta 2021 bikem ku cida ji wê gendeliya hatiye kirin, ew pareyê bi tenê ku pareyê çûye ji derveyê Iraqê hatiye revandin, pareyê biriye ji derveyê Iraqê, tu behsa 150 milyar dolara dikey. 150 milyar dolar cida ji wî pareyê bi gendelî, bi herwe, bi tenderên nedurust, bi girêbestên hewayî yên nedurust hatine jinavbirin, 150 milyar dolar çûyne derve. Bi xwe behsa çi dikin? Behsa bi herwedana zêdetirî 350 milyar dolar bo 400 milyar dolara dikin li Iraqê bi herwe çûyne bi gendelî û bi fesad jê re dibêjin. Îca eva kurtiyek bû di nêvbera 2003 ta 2021 de bes ew pareyê çûye derveyê Iraqê bi gendelî. Baş. Cuda ji vê ka ez bawa behsa diziya sedê bikim. Diziya sedê di mudeyê du salan de bûbû rojevekî gelekî girîng li ser mîdyayên Rojhilatê Naverast, li ser mîdyayên Iraqê, li ser mîdyayên Kurdistanê, li ser mîdyayên cîhanî. Çi bû diziya sedê, diziya sedsalê? 2.5 milyar dolar pareyê bacê bû. Di rêya grûpekî de li goreyê wan zanyarên ku hatine belavkirin li ser vê keysê, di rêya grûpekî kompanyayekê de yan çend kompanyakan xwe kom kiribû, di nêra wan grûpa wan kompanya de çend kesek hebûn ew pare dibire derê. Di nêvbera 2021 û 22 de heta dawiya 2023 ev yeklayî bûbû. Ev kesê hûn dibînin jê re dibêjin Nûr Zihêr. Nûr Zihêr tometbarê sereke yê diziya sedsaliyê bû li Iraqê ku kûjmeyê digeşte 2.5 milyar dolaran. Ê baş e. 2.5 Ca ez ba behsa vî fotoyî bikem ev ê li tenişta min. Ev fotoyên dibînin Serokwezîrên Iraqê ye Mihemed Şia Sûdanî. Piştî aşkerabûna vê diziyê êdî dest bi prosesên îdarî hatin. Komeke biryarên dadgeha derketin li ser desteserkirina komekî kesa ku yek ji wan Nûr Zihêr e bazirganekî Iraqî ye ku jê re dibêjin dibêjin ev e wacîhe ye yanî ev e li pêş çav bû eger na zor kesên din yên ast bilind û baladest li pişt wî hebûn. Mihemed Şia Sûdanî di press konferansekî de ku pêtiriya hewe dîtiye, komekî pareyê li tenişta wî ye, her du aliyên wî li pişt li pişt Nûr jî komeke pare heye. Ev pare dibêje me vegerandine ve. Beşekî wa pare. Hûn dizanin ev koma mezin a pareya li vê hola mezin de tenê dibîte 5 ji sadeya diziya sedsaliyê. Hêşta 95 sadeya wî pareyê venegeriye. Êca ev Nûr Zihêr e ji ber ku dibêjin destekî mezin li pişt bû. Û ne destek, komekî destên desthilatdaran li pişt bûn, êdî bi biryara desteserkirina wî derket, bî ku kefale jî hebît, yekser çûye dervê welatî bo hindê ku bihête ve wan pareyan radest biket û to jê re dibêjin sînaryoya wergerana trombêla wî dirust kir û bêjin canê xwe ji dest da ew jî aşkira bûye niha Nûr Zihêr li dervey yanî desteserkirinê ji azad e derketiye û ev tomete hêşta li pal wî ne û hêşta nehatine saxkirin û 95 ji sedeya 2.5 milyar dolaran hêşta berze ne. Bes. Xala ev e, xalekî girîng e. Şareza dibêjin 2.5 milyar dolar diziya sedsaliyê bi resmî ye, bes jê re dibêjin belku heta 8 milyar dolaran ji pareyê bac û zerîbeyên Iraqê hatiye dizîn û hatiye birin bo derveyî welatî beşekî wê ye mezin û hindek jî hêşta di nav Iraqê de mayiye. Eva min gotiya Mihemed Şia Sûdanî 5 ji sedê vî parey vegeriya ev e. 50 ji sedêya vî parey ku ya fermî jê re dibêjin 2.5 e belku heta 8 milyar dolara biçît, 50 ji sedêya wî parey çûye dervey welat û behsa yek du sê welatan dihêne kirin ku nêzîkî welatên hevsûn e û yek ji wan jî welatekî hindekî dûr e behsa Lubnanê dihête kirin beşekî wî li gorey wan zanyariyên ku hatine belavkirin di torên Înternetê de. Baş e, me behsa 2.5 milyar dolar kir. Ev diziya sadê nimûneyek bû û hemiya agê jî hebû. Eva min niha ez dibêjime we zêdeyî salekê em dîvçûnê bo dikim. Li dîv wan çavkaniyên zanyariyan ên ku bo min hatine ku beşekî wan di nava vê projeyê de ne. Behsa wê yekê dikin ku qebareyê budceya vî projeyê 2.5 ev e. Qebareyê budceya vî projeyê zêdeyî 5 caran hindî 2.5 milyar dolaran e yanî di ser 10 milyar dolaran de ye û heta niha jî ev proje ne diçite biwarê bicêkirinê û ne budceyên silfeyên wî derbas dibin heta ku biçite biwarê tenfîzê ne jî ji wan dête wergirtin yanî Êdî erqele û astengiyên mezin pê hatine kirin û ew çavkaniyên zanyara dibêjin kesên gelekî bilind li ser astê dezgayên fermî û nefermî yên Iraqê têda tûj bûne di vê gendeliya îdarî de, di vê gendeliya projeyê de û hêşta mayî ye. Di rojên bê de bi hîrkatiyên zêdetir ez dê bo behsa yek ji mezintirîn gendeliya kem li Iraqê ku ji diziya sedsaliyê mezintir e. Ev e bi dîvçûnên bendeyê û Rûdawê ne û çavkaniyên zanyariyan jî hazir in. Ceve bolteneke aborî bû ez gel awa bûm. Aha hûn ekranê Rûdawê negorin çend girîng e, hûn ê têr zanyarî bin. Her bê li negorin.